Silav, em îro li pêşiya Koşka Spî ne, li vir hejmarek mezin ji Kurdan û hevalbendên wan li vir li Amerîka kom bûne ji bo şermezarkirina kuştinên ku li bajarê Helebê yê Sûriyê li dijî Kurdan çêbû û her wiha ji bo banga li hikûmeta Amerîkî bikin ku Kurdan li Sûriyê biparêzin. Ev bang li ser navê Meclisa Sûriya Demokratîk Ofîsa Wanî Washington hate kirin û her wiha rêxistineke Amerîkî Kurdî nû bi navê AKA bi hev re ev xwepêşandan dest dane destpêkirin. Lê Kurdên din yên Kurdistanê ev ên ku li Amerîka dijîn Ne tenê li Washington lê li gor ji min re hate gotin li hinek wîlayetên din jî hejmareke Kurd yên revenda Kurdî hatine li vir ji bo ku nerazîbûna xwe bidin. Ez li gelek hineke axivîm mesaja wan peyama wan eşkere ye û yeke ew e ku Amerîka wekû hevalbenda Kurdan li Sûriyê pêwîst e ku di vê qonaxa nazik û hestiyar de piştgiriyê bide hevalbendên Kurd li Sûriyê di demekê de ku ew rastî êrîşan tên him ji aliyên grûpên ser bi Tirkiyê ve ew ên ku di nav artêşa Sûriyê de ne û him di nav artêşa Sûriyê bi xwe de ku ev çend roj in ne tenê li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê lê her wiha li deverên din wek Dêr Hafir û deverên din yên jêr kontrola Hêzên Sûriya Demokratîk şer pêk tên, êrîş pêk tên û her wiha gefeya gefeya operasyoneke berfireh pê tên. Ji ber lo peyama sereke li vir ya van xwepêşandaran ew bû ku niha di vê dema han de divê Amerîka bi awayekî karîgertir rola rawestandina vê tundûtûjiya hember Kurdan bilîze.